الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خوشک و برایت ڕێزدار دەما وەل مرۆڤی تێتن مرۆڤ دەستی خۆ بدەوێ مرۆڤێت باش ڤە بنتن کو ئەو ئاخڤنێت خێرێ و باشیێ ئەمرێ بمەعروفی نەکن و دەما وەلێ تێتن مرۆڤ سەر قەلەمێت ئەهلێ خێرێ بشکێنتن و دەما وەلێ تێتن مرۆڤ فەرەقێت وانە بدڕینتن و دەما وەلێ تێتن مینبەرێت ئیعلامێ و ڕاگەهاندنێ بێنە بکارئینانێ و ئیستیغلالکردنێ و ئیستیعمالکردنێ بۆ عەکسێ ئەمرێ مەعروفی ئانکۆ نەهیا مەعروفی بکەن و ئەمرێ مونکەری بکەن عەکسێ دەوما وەلێ تێتن کو ئەهلێ باتڵی و نەحەقیێ هەندەک بۆقبێژ هەبن و بۆقا بۆن لێ بدن و li hemî serêt kolana û li hemî serêt ragihandinê û li heta di nav mala de welê bêtin ev hingî musîbet geleka mezin e. Rebbil Alemîn Celle we Ala Suret Alî Îmran ku ayeta 21 û 22 Xwedê Teala zemma ehlil kitabê berî me dikitin ji Jîfullah Vêce zemma wan û bi xirabî behsê wan kitin her qedîmê wana ew ê dikevin û hedîsê wana ew ê nî. Dema dibêjitin Ba'de e'ûzu billahi mineşşeytanirracîm إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. آيات صريحة خد تعالى بحسي والد كتب. وهذا هو غاية الكبر والتكبر لقوله صلى الله عليه وسلم الكبر بطر الحق وغمط الناس. وقت پیغمبری صلی الله علیه وسلم بحثی تکبر خو مزن کرنی کری. مزن کرن آن خو مزن کرن چه دشته؟ إن قلت لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. تمتي دنكا خندلكي عن ذري مزناتي دلي إنساني لبتن إنسان داخلي بحشتنا بتن. مروفك حاضر قلت يا رسول خدي أمن الكبر مش خمزن كرنية أن يكون للرجل مثلا ثيابا حسنا شعر حسن يعني إنسان مثلا برخورة بچتن خوب حقجو بجين كتن جلکه تازه هبت پرچه خوشه کتن حاشا پیلا و خود سبخ کتن پیلا و جدید هبتن ما و اشتکه بریه سیاره تازه هبت خانه که خوش هبتن. پیغمبری صلی الله علیه وسلم قد نه أبهني إن الله جميل يحب الجمال. خد تعالى كشخية جوانا تازية رب العالمين حش تشتي باقج وبجين وجوان كتن. بلاهين بيتي بدنا سرو بري خو بدنا بعيال خو مال خو خارنا خو سيارة خو بس إسراف وتبذير نبتن. أما تكبروا كبر أبيه پیغمبری صلی الله علیه وسلم گوتی الكبر بطر الناس بطر الحق عفو الكبر بطر الحق وغمط الناس. بطر الحق يعني تو حقيقة بالنكي وقتی راستی بیتا گوهیتا راستی بیتا برچا بیتا راستی بیتا سر زمانتا تو قبیل نکی تو پی ناخوی دفاعش راستی و حقیقی نکی. ده القطبي بو أهل باطلي وهني خمازن كرنا وغمط الناس تو بچاوكي كيمي حقير بري خودي خلكي. Û ew xelke birayê te yê di esil de. Tu ew yê deybabekî ne ku bab Adem e û dayî Hawa ye aleyhimesselam. Di esil de tu ew êk meden in. Medenê we ji axê ye. Xilas mana wê. Yani her wec ku tu bi xwe bera li gozeka xwe didî. Wextê tu çavekî heqîr yê kêmasî berê xwe diye xelkî. Xelk ji te kêmtir nîne. Teqsîma Rabbil Alemîn ye celle ve nufaddilu ba'daha ba'daha ala ba'din. Hemî tişta de tefdîla hey. Hindek şindeka cantir in, hindek şindeka zengîntir in, hindek şindeka têr mirovtir in. Pitir eqil ew eqlê Xwedê dayê meselen dahênanê pêşkeftinê bikin. Zîrektir in. Siheta wan xweştir e, eyalê hey. Bes ne mana wê ew tu kêmî ne. Ebu Ubeyde ibn el-Cerrah radıyallahu anhu gotî qultu ya Resulallah eyu nasi eşeddu azaben yevmel qiyameh. Ebu Ubeyde mirovekê marûf e, sahabiyê Pêxemberî ye sallallahu aleyhi ve sellem e, yek ji wan ew el-eşre el-mubeşşere bil-cenneh ya Resulê Xwedê ew kîş mirovin ew ê pitiriya wan a ezabê dixwin dijwartirîn ezab ya wan a roja qiyametê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî raculun qetele nebiyyen Dijwartirîn ezab wî mirovî ye, wî zelamî ye, wê jinê ye. An wî zelamî ev ê pêxembereke bi destî wî bête kuştinê. Îyazen billah. Yan mucîzeka pêxemberî bi destî wî bête pîçkirinê. Ev e yek raculun qetele nebiyen ew men emara bil ma'rufi ve neha anil munker. Yan jik Bi hindê rabû ku zelamekî, mirovekî bikujitin, ew ê emrê bi me'rûfî dikitin û nehya ji munkerî dikitin. Ew ê emrê bi me'rûfî dikitin û nehya ji munkerî dikitin, tu rabî wî bikujî, ev e ji gunehê mezin e ku dijwartînê ezab de bo vî mirovê hosa bitin roja qiyametî. ثم قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم پاشین که رسول خدا اف آیت برینگ مخاندی پیغمبری خواند الى قوله وما لهم من ناصرین ئایا چ معنایە؟ ان الذین یکفرون بآیات الله ئەوێت بەردەوام تەکذیب و کفریە بە ئایەتت خودێ تعالی و نیشانت ویدن ويقتلون النبيين بغير حق و ئەوێ پێکۆڵات کن و و بکارێ کوشتنا پێغەمبەرا بێجە پێغەمبەر ژێک سیغە مبالغەیە هاتی جەمعە گەلەک پێغەمبەرت کوژن بێ حەق وتی ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس و ئەوێت ئەو ئەوە مرۆڤت کوژن ئەوێت ئەو مرۆڤت باش ئەوێ ئەمری خەلکی باشی و عەدالەتی و دادپەروەریت کن ئەو بنە ڕێگر و وان کوژن فبشرهم بعذاب أليم مزگینێ بدەوانە ئەوە هەنێ تەوبیخە بۆ وانە پاشڤەبردنە بۆ وانە ئێشاندنە بۆ وان چونکە مزگینی عادەتەن یا خێرێ و باشیە ئەڤە مزگینیا گونەهێ و خرابیە و عەزابێە کو عەزابەکە ئەلیمە ب ئێش دێ بۆ وان هەبتن. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة. أو توصى أعمالت وان صالح يتباش همي بيج بين حبطين. نمان. دنیا و آخرت پیچ بین. وما لهم من ناصرین و لقیامەتێ ئەوانە کەسەک نینە پشتەوانیێ مهدەرێ شەفاعەتێ بەراوانیێ شوان بکتن ئەوانە ژ جەهنەمێ و عەزابە خودێ خلاص کت ئەبەدەن کەس نینە. پاشین کە رسولێک خودێ گوتە ئەبو عوبەیدەی رضی الله عنه یا ئەبا عوبەیدە قلت قتلت بنو إسرائيل 43 نبيا من أول النهار في ساعة واحدة يعني بني إسرائيلي ku dîkeftît Pêxember Ye'qûbî ne aleyhîsselam piştî Benî Îsraîl gelek xirab dibin yanî heta hatiye rîwayetkirin dibêjin heta 10,000 pêxembera bi destê warê hatiye kuştinê. Hindek dibêjin 10,000 pêxember ser berekê hatine kuştinê. Jimara pêxembera gelek e. 124,000 pêxemberî hatine firkirinê silawetê Xwedê Teala ser hemiya bin pitiriya wana bo Benî Îsraîliyet hatîn cihiya. Gotî, Ya Eba Ubeyde, Benû Îsraîlî kuştina pêxembera rabûn, bes saetekî yanî demekî di destpêka rojê de gotî nêzîkî evan mirovê tenê 43 pêxember kuştin. Feqame. Mi'etun ve seb'ûne reculen. 170 zelamêt baş min Benî Îsraîl e, ji Benî Îsraîlê rabîn. Gotî feameru men qetelehum bil ma'rufi ve nehahum anil munkerî. Ew karê îslahê rabîn, çaksazî, gote wana kuştinê nekin. Ev pêxemberê Xwedê ne, ev mirovê camêr in, ev mirovê selahetê ne. Pêlin, nekujin, xirabî nekin. A wextê ev mirovê tenê 170 mirov rabîn û emrê bi me'rûfî nehya ji munkerî kirîn, gotî qetelû feqetelû cemî'en min axirîn neharî min zalîkel yewmî. Gotî ew rabîn ev 170 mirovê tenê ji ew ê di baş, ew ê emrê bi me'rûfî nehya munkerî rabîn, li domahîka rojê hemî kuştin. Pêk ve, êk nehêla. Fehumul-lezîne zekerehumullahu azze ve cel Aha evê tenê ne Xwedê Teala behsê wan kirîn, Innellezîne yekfurûne bi ayatîllahî ve yeqtulûnen-nebiyyîne bi gayrî heqqin ve yeqtulûnellezîne ye'murûne bil-qîsti minen-nâsi febeşşirhum bi ezâbin elîm. Ev rîwayetanê ew rîwayetanê Îbnû Cerîr rîwayet dikitin. Û Îbn Ebî Hatem jî dibêjitin Îbn Mes'ûdê radiyallahu anhu ev axivina hinê ewa behsî kuştina pêxembera û ew ê emrê me'rûfî kirîn Dibêjitin Ibn Mes'ûdî digotî radiyallahu anhu her çawa bitin mexsed pê Qur'anê du sê ciheka behs kiriye ve yeqtulûnel enbiyae bi geyrî heqîn ve yeqtulûnel nebiyyîne bi geyrî heqîn yanî mexsed pê gelek pêxemberê dikuştîn û bi cem'ê navê wanê hatî bi kuştina wana ev e boçî wextî însan ehlê batilî bitin hez ji batilî bikitin gel neheqiyê bitin desta bo neheqiyê biqutit Bite rêgir di rêka heqiyê û başiyê de destê xwe deyte ber devê xelkî a qelemê xelkî bişkênitin, wereqê wan bidirînitin, îlamê nehêlitin bo ehlê heqiyê, hingê bizanin dê te ro hişk dê pêk ve sojin. Ji Xwedê dixwaz Rebbil Alemîn me me li ber leneta xwe neyêxitin. Ev mirovê di xirab û ehlê xirabiyê û heş xirabiyê dikin. Ji Xwedê dixwaz Rebbil Alemîn me ji mirovê di baş hesab kitin. Ehlê selahetê, ehlê çakiyê, çaksaziyê, muslih bîn, mu'min bîn, di baş bîn, di xêra beşeriyetê û miletê xwe hemî miletê di alemê de bîn. Amîn. Heta careka dî û peyveka dî ji Xwedê dixwazin Rebbil Alemîn me hemiya sitare kitin û me parêztin ji êş û bela û qedayê dinya û qiyametê. Amîn. Subhane Rabbike Rabbil Izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.